Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Vîdeoya borî de me behsa wa dîwara kir ew dibine sebeb em tesîra Qur'anê nagihê dilê me. Ya ewil me got wextê em Qur'anê na gelkî nexwînin ya wextê em gun ji dev gunehê xwe neqerin wextê em rêya Qur'anê dilê xwe de nehêlin wextê em mana Qur'anê negerin. Em çi bikin heta tesîra Qur'anê bigihê dilê me? Em va dîwara hinê neqeba xwe Qur'anê de rakin. Ya dî jî ez îro behsa tişteka dî jî em bêjin bila em biratiya xwe Qur'anê, hevaltiya xwe Qur'anê em nûh bikin. Çawa em nûh bikin? Niha rabe, anha rabe here xwe pêk bîne, Qur'ana xwe veke, sozekî neqeba xwe û Xwedê nefsa xwe de, neqeba xwe Xwedê Teala de bide, ez ê bibime ji wa kesa, ew kesê her rû behra we di Qur'anê de heye. Sefhek bê, du bê, sê bê tişta ji te hatî. Hûndî zêde bê çêtir e. Uca belkî gelekî ser me zehmet bê yê xasaten ew zû ve ji Qur'anê dûr ketine an gelekî kêm Qur'anê dixwînin wextê vegerin gelekî zehmetiyê ew pêtir dibînin. Bes bila sebrê bikişîne, bêhna xwe fire bike, hindî kêmasî ket, tîze biratiya xwe nû bike, tî bibînî her carekî tu ji cara pêşiya hingê çêtirî tesîra wê her hebê. Weke nuqta avê wextê tişkeftî de dikevê erdê, di wî kuçê bin xwe de yan qul dikê, hindî istimrar naseknê ew nuqta avê ye, em dibînin kuçê mezinê hişik qul dikê, yan gelek car em dibînin ew nuqta avê amûdnê ji kilsê an ji xwe çêdikê. Vêca Xwedê Teala arîkar bê ji me her kesî re biratiya xwe nû bikin, hevaltiya xwe Quranê nû bikin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.